Niha em hêdî hêdî nêzî roja 25 Mijdarê dibin. Taban ev roj dibe ku weke rojekî şiddet em bêjin tekoşîna li hemberî şiddetê hatiye nîşandan. Lê Rixmî ku tekoşîn li hemberî vê şiddetê tê meşandin, lê te niha tu li dinyayê giştî binere, rixmî berxwedaniyekî pir mezin ya jina li beramberî vê şiddetê tê meşandin, lê her ku diçe jî şiddet li ser jin girantir dibe. Hem hêzên rasmalî, him hêzên desthilatdar, him zihniyeta mêr û zihniyeta dewletê ji bo ku civak azad nebe, ji bo ku jin azad nebe, him azadiya jin him jî azadiya civakê xeterî li ser xwe dibînin. Ji bo li giştî cîhanê jî heger em bala xwe bidênê şiddetekî pir xurt li beramberî jinê tê meşandin. Di şexsê jinê de em bêjin li ser civakan êrîş tên kirin. Niha di roja me îro jî de yanî berxwedaniya jin jî ne berxwedaniyekî kêm e. Niha til Kurdistanê jî binere, til dewletên xerb jî binere, til her dera cîhanê binere berxwedaniyekî û serhildanekî û tekoşînekî û xebatekî bi rengê jin tê meşandin. Jin li her derê ji bo azadiya xwe û ji bo azadiya civaka xwe tekoşîn dike. Niha her du xet jî li beramberî hev di nava şerekî de ye. Jin bi fikr û felsefeya serokatî, îro em çawa dibêjin di Rojhilata Navîn de fikrê serokatî û kapîtalîzm di nava şerekî de ne, jin jî bi fikrê serokatî tekoşîna xwe dimeşandin. Jinên Kurd jî û jinên cîhanê jî îro bi felsefeya jin jiyan azadî rabûne ser piya. Niha şerê cîhanê sêyemîn de ê herî ku neheqî lê tê kirin, herî ku te'dê dibîne, herî ku zilmê dibîne jin e. Her derê şoreşekî din em bêj weke dibêje di nava şoreşekî giştî de şoreşekî jin hatiye avakirin û bi pêş de diçe. Serdemekî wisa de em bêjin jinên Iraqê her ku çûn bi pêş de çûn, telba heqê xwe kirin, em bêjin di aliyê destûrî de em bêjin lejna çêdikin, komîta çêdikin, di aliyên civakî de, di aliyê siyasî de mesela jinên Iraqê gihane wê astê ku êdî dibêjin dewleta Iraqê bin navên niha di hikûmeta Iraqê de piştî Saddam Husên hat berî Saddam Husên hiqûqekî jin nebû û dema Saddam Husên jî jin bê hiqûq bû. Di hizbê siyasî de mesela heta niha hiqûqê jinên di Iraqê de nebû. Mesela heta roja îro di gorî qanûnê Iraqê jin nikare hizbekê ava bike. Partiyekê jin nikare çêbike. Lejnekî jinî xweser tune ye. Em bêjin di nava hikûmeta Iraqê de em bêjin dibêjin Lejnetul Mer'a. Dibêjin komîteya jin lê berpirsyarê wê mêrek e. Mêr berpirsyartiya wê komîteyê radike. Derheqê jin de mêr biryara digire. Lê demê talî Bi taybet jinên Iraqê gihana wê astê, gihana wê mistewê de em bêjin. Gelek hemle dan destpêkirin. Ketin wê ferqê de ku hikûmeta Iraqê jinên Iraqî distexilîne. Ji bo berjewendiyê xwe, ji bo mesleha xwe îstixlal dike. Mesela jina gelek aliya de. Mesela niha Iraq em bêjin bi tadîl li qanûn ehwalê şexsiya re weke rojevekê da avakirin lê ev planekî siyasî bû li ser jina Iraqê hate meşandin. Jinên Iraqê gelek hemle dan destpêkirin em bêjin. Yek hemle em bêjin ismî min isim ummî. Navê min ji navê dayika min e. Ew hemleyekî Esasekî xwe yî bingehekî xwe yî xurt hebû. Hemleyekî di dest hate jin dest dest pê kir weke naşit û çalakvanên sivîlî ku ne di bin çevra dewletê de em bêjin heqê me heye em partiya ava bikin, heqê me heye em rêxistinên xweser ava bikin, heqê me heye em biryara ser xwe bigirin. Hemleyên cuda cuda hatin destpêkirin. Taybet em bêjin bi pêşengtiya TAJÊ jî demên talî di Iraqê de gelek xebat hatin meşandin. Em bêjin konferansên xweser hatin çêkirin. Ew hatin lidarxistin û jinan xwe li dora hev kom kir. Ê ku pêşiya dagirkerina axa Iraqê bigire wê jinên Iraqî bin. Ê pêşiya. şideta li ser jinê û civakê bigirin wê jinên Iraqê bin. Iraq rabû rojeveke din da çêkirin. Taban ev hemî dikevin bin ewa şidetekî qirkirinekî siyasî ku li ser jin didin meşandin. Ê ev aliyê hikûmetê de em bêjin li ser jinê gelek tişt têne ferzkirin em bêjin. Heqê jin ne qanûnî heye, ne heqê jin destûrî heye, ne heqê jinî siyasî heye, ne heqê jinî civakî heye. Şidet meselen niha li gorî qanûnê Iraqê Jinekî ku zilamê lê zilamê wê lê bide yan jî bavekî li keça xwe bide yan jî birayekî li xwişka xwe bide di bin navê terbiyekirinê de mafekî rewa ye. Yanî hemî aliya de heqê wê hatiye xwarin. Weke Şengal jî em bêjin ji vê ewê em ne ne dûr in yanî. Qanûnên ku di Iraqê de tê tebqandin li ser civaka Êzidî jî aliyê qanûnî û destûrî wan tê tebqandin. Ê ev destûr weke dibêje hikûmet jî dibe alîkar ku pêşiya şidetê neyê girtin. Ê em bêjin aliyê eşairî jî, aliyê civakî jî ew jî di vî alî de em bêjin şerekî dimeşandin. Niha di nava civaka me Êzidî de em bêjin em tim dibêjin mesela hikûmeta Iraqê û hêzên navnetewî û her kes bû sebeba ku di tarîxê de di qirna 21ê de şideta ku jina Êzidî rast lê hat yanî tiştekî ku Aqilê însên nikare tehemilî bike. Li alîkî di de aliyê civakê jî de em bêjin jina êzidî rastî gelek şidetê tê kirin. Pirjinî di nava civakê de heye, zewaca biçûk di nava civakê de heye. Em bêjin zilamekî emrê wî 50 sal be kare bi jinekî emrê wî 25 sal re bizewice. Teedud zewcat yanî pir jinî û jin berdan pir zêdeyî di nav civakê de lêdana jin heye. Em bêjin hemî aliya de em bêjin yanî pirsgirêkekî zihnî vî alî de heye. Mesela jinekî ku li beramberî zilam derkeve yan jî şideta ku ser tê meşandin qebûl neke di nava civaka me de weke civakê jinekî bêar, jinekî bêşerm, jinekî bêfedî, jinekî ji xwe eyb nake ew tê binavkirin. Pirsgirêkên jin rastî tê gelek in. Piştî fermanê em bêjin psîkolojiya ku jina êzidî di fermanê de jiyan kir heta roja me îro jina êzidî derbas nekir. Lê ew zihniyeta ku em bêjin piştî fermanê di nava civaka êzidî jî de şideta ku hate meşandin, pirjiniya ku hate çêkirin, berdana ku tê çêkirin em bêjin tade ku jin tê kirin yani weke dibêje jina êzidî nealicandin. Ji aliyê civakê ve jin nehate alicandin, nehate tedawîkirin. Bil'ekis bêhtir şiddet li ser jin hate meşandin. Mînakên civakî ez dixwazim bidim. Mesela zewacê de, mesela qelen de roja îro de herî zêde tedî li gorî biryarên bavê şêx wan neqid hatiye, qelend hatiye hedidandin. Yanî bi rastî tiştekî gelekî bi êş e. Serdemekî wisa de weke jinên êzidî îro em vê jiyan dikin. Îro di nava civaka êzidî de hemî li ser qelend nîqaş dikin. Kes nabêje ka em qelend ji ortê rakin. Jin ne edewatekî ne sil'ekî bê û bazarê ye, kiryanê û firotinê ye. Ev tiştekî ku herî îro bi êş di nav civaka me de. Lê tiştê herî bi êştir çi ye? A ku mijara nîqaşê çi ser kê tê kirin li ser jin tê kirin. Lê ê ku şêwrî jî pê nayê kirin kes şêwra xwe bi jin nake. Di dîwana de, di koçka de mêr kom dibin û nîqaş dikin lê ti rolekî jin tune ye. Ti nerînekî jin tune ye. Ruxmî ku di nava civaka êzidî de Di baweriya êzidiya de jina êzidî xwedî pêşengtiyekî rast a vê civakê ye. Yanî li jin guhdarkirin ne kêmaniyekî di baweriya me de. Nerîna jin esas girtin û li ber çavan re derbaskirin ne kêmaniyekî li gorî baweriyê lê roja me îro em binerin, Bi wê zihniyetê tevdigerin. Ji bo wê şidetekî herî mezin li ser jin tê meşandin îro mesela qelend e. Di nava civaka me de wisa. Heta qelend dibe mesela sebeba qelend gelek mesela em bêjin weke tajê pirsgirêkên ku tê ber destê me yî melmûs çi ne? Mînak roj nînin jin rastî şidetê êrîşan nayên. Li her gundekî meclisê me hene em bêjin ji Xanesorê bigire heta bi Zoravayê, ji Şengalê bigire heta bi Til Izêr û Sîbayê û Til Qeseb. Hema hema roj nîne pirsgirêkê jinan nayên ber destê me. Mesela jinê werin şidet rastî zilam şidet lê dike, şidetê li ser dide meşandin. Sebeba şidetê çi ye? Mesela zilam dixwaze jinê berde. Lê ji bo ku mesela qelendê di ortê de heye. Heger jinê gote min berde Wê mala bavê wê qelendê wê bide. Heger zilam got ez te berdidim, wê qelend êdî ew mesela qelendê berî deh sala daye, berî 15 sala daye, niza çi daye, heger zilam got ez ê te be, jinê got min berde, wî qelendî ji mala bavê wê distîne. Û heger zilam got ez ê te berdim, qelend nade. Ê wisa çi dike, mesela zilam nabêje ez ê te berdim. Ji bo jin, jin tîne wê rewşê şerekî psîkolojî, şerekî nefsî, şerekî cesedî, lêdan, em bêjin aliyê psîkolojî de axaftinên îhane didin meşandin fî sebîl jin bêje ka min berde. Ê mala bavê wê jî çi dikin? Dibêjin ê tê bihemlîne bi heta tu karibe ber xwe bide bera ew bêje ez te berdim. Ji bo ku em qelend nedin. Ê di rojekî ku wisa de, rewşekî wisa de bi rastî rewşa herî ku weke dibêje jin nava nêvbera Xelîl û Celîl de dimîne. Nêvbera malbatê de û mala mêr de qurbanî jin û zarokê xwe ne. Ev pirsgirêkên wisa di nav civaka me de em bêjin xêncî wê jî em bêjin jin rastî lêdanê tê, mêr di jina tîne, Em bêjin gelek enwaên şidetê ku li ser jina êzidî tê meşandin. Ji xwe me got hîn bandora fermanê jin nehatiye teafîkirin. Em bêjin jin tê jin xwe dikuje, jin tê kuştin. Meselê kuştinê xwekuştinê jî de di nava civaka me de gelekî ser tê girtin. Yanî bûyerekî nayê eşkerekirin. Em weke tajê di vir de jî zehmetiya dikişînin. Mesela dema yek tê kuştin em hewl didin meseleyê fam bikin. Ka ji bo çi? Mesela em dixwazin pirsgirêkê tesbît bikin. Pirsgirêka kuştin û xwekuştina jina çi ye? Tesbît bikin û li gorî wê em çareseriyê deynin. Lê di vê mijarê de civaka me pir kilît kiriye. Yani tu agahî, tu belge, tu ewekî parve bikin ku em karibin bibin alîkar van keça ji hala xwekuştinê rizgar bikin. Alîkariyekî nayê kirin. Niha ji bo van pêşiya van em bêjin vê şidetê were girtin ev deh sal e em weke tajê tekoşînekê didin meşandin. Di nava salekê de yanî li ser asta Şengalê li gorî lêkolînên me weke tajê hatiye kirin Nêzî 800 jinî em bêjin rastî telaqê hatine yanî hatine berdan. Em bêjin nav mehekê de li ser mistewa Neynewa, muhafaza Neynewa 500 jin, 580, 580 jin hatin berdan jê 190 jin Şengal bûn. Jin jin hatin hatine berdan. Hebe heme esbabên berdanê jî me anî ser ziman yanî me em bêjin temenê biçûk dizewicin. Taybet mesela kuştinê nêzî sîh çêl ciwanên êzidî di nava salekê de xwe yanî dibêjin xwe kuştin. Êdî xwe kuştin, hatine kuştin. Heme jî heta bi dayik in yanî hinek jê. Ji ber şideta me got zilam bi bi keçika re dipeyve, zilam dibêje ez ê bizewicim, zilam dibêje ez ê te bikim xulam ji xwe re. Welhasil şerekî nefsî ku li ser jinê dimeşandin dibe wesîleya jin xwe bikuje. Yanî ev dayik xwe dikujin. Em bêjin jinên ciwan jî ê ku nezewicî ne jî ew jî tên kuştin. Nêzî hema sîh jin di nava salekê de hatine kuştin û xwe kuştine jî. Em bêjin mesel pirsgirêkên ku derketine ê malbatî. Ne kêmî 100 200 pirsgirêk di nava salekê de derketine. Weke TAJÊ bi qismekî pir mezin re em pê re meşgûl bûne. Em bêjin weke jin û mêr me anîne ba hev. Taban armanca me wek TAJÊ mesela em hewldanên me heme ew e em malbatekî azad ava bikin, malbatekî wekhev ava bikin. Jin tên berdan lê ne tenê jin mesele tenê jin tê berdan. Pê wê malek tê xerakirin em bêjin. Zarok li kolana tên mezinkirin, zarok bê dayik tên mezinkirin. Yani gelek pirsgirêkên malbatî ê ku jin û mêr li hev nekirine em bêjin gihayî astayê berdanê de em pê re meşgûl bûne me nehiştî were asta berdanê re. Yan jî hinek jin û mêr pirsgirêkên wan î biçûk jî hebin, nefehmkirin jî derkeve bi riya meclisa her meclisekî li derekê em bêjin her meclisekî pirsgirêkên gelekî tên ber destê meclisê me, meclis bi xwe pê re meşgûl dibe û pirsgirêkên wan jî çareser dike. Em bêjin nahêle bigihê wê astê ku pirsgirêk mezin bibe. Niha herî zêde em ser çi disekinin yanî ev tiştê ku derdikeve heme jî pirsgirêkên zihnî ne, pirsgirêkên nezanbûnê ye, pirsgirêkên hişmendiyê ye yanî ji bo ku tu pêşiya vê şidetê bigire, tu Ji bo pirsgirêkê pêşiya van pirsgirêka bigire tekoşînekî zihnî tê xwestin. Em tekoşînekî siyasî li aliyekê didin meşandin lê tekoşînekî civakî jî em li aliyê din didin meşandin. Em dixwazin mesela cih jin re ava bikin weke mala jin. Em bêjin jinekî ku pirsgirêkê wê heye, jinekî ku mişkilê wê heye, jinekî ku Em bêjin nexweşiyekî nefsî, psîkolojî pê re heye, ji bo pê re meşgûl bibin jî em xebatekî didin meşandin. Lê niha herî zêde bi riya meclisên xwe perwerda, mihadara, semînera li ser hevjiyana azad, Li ser edaletê, li ser çawa jin û mêr karin bi hev re jiyan bikin, karin bi hev re biryar bigirin, karin bi hev re malbatekê ava bikin. Jinên ciwan jî em bêjin ê ku bi emr biçûk berpirsyartiya malbatê çawa kesayetekê azad tê de were avakirin, bi xwe bawerbûn, xwe sazkirin, xwe avakirin, esas girtin. Yanî di van aliya hemî de em bêjin em tekoşînekê didin meşandin. Ê niha me di nava xebatê xwe de, di nava karê xwe de him jin perwerde dikin, him mêr perwerde dikin. Li ser jiyanekî wekhev, li ser rastiyek malbatekî azad em perwerda didin û her diçe jî ev perwerdeyê me hêdî hêdî encam digirin. Ew însanên di nava saziyê me de cih digirin em wan perwerde dikin. Him mêr him jin heta ku ew jî karibin di nava civakê de rolekê bilîzin û pêşiya vî şerî şerê spî ê li ser qirkirina jin didin meşandin heya pêşiya wî bigirin. Niha em bêjin weke tevgera jin rastî di Şengalê de cara yekê em bêjin jin hate rêxistinkirin, jin hate perwerdekirin. Rêxistinekî jinî ku li ser esasê rastiya jin hate avakirin. Bandora xwe li ser jina Êzidî di astekî pir mezin me daye çêkirin. Ji bo ku şidet pêşiya şidetê were girtin, taban me berî niha jî got, him şideta derve de him şideta hundirîn de ku tê meşandin, lazim e em weke jin xwe zane bikin. Jin neyê zanekirin nikare pêşiya şerê taybet jî bigire, nikare pêşiya fermana jî bigire, Nikare pêşiya sîstema eşîrtî, zihniyeta eşîrtî ku hatiye avakirin jî nikare pêşiyê bigirin. Pirsgirêka ku em jiyan dikin pirsgirêka zihniyetê ye. Niha em bêjin piştî fermanê jinên Êzidî ji wê rewşê derketin. Sileh rakirin, çek rakirin. Gelek aliya de em bêjin meselen li gorî sîstema eşîrtî wan yan jî zihniyeta dewletê de çima jinê rake Silehê û heta mêr hene yanî mêr lazim e silehê rake û şer bike. Li vê derê jin. Helwest nîşan dan yan jî xwe zanekirin, ketina wê zanebûnê de ku kes nikare jin biparêze xêncî jin, jina xwe neparêze ne dewlet kare wê biparêze, ne eşîr kare wê biparêze, ne zilam kare wê biparêze, ne bav kare wê biparêze, ne bira kare wê biparêze, kesê nikaribe wê jinê biparêze em bêjin. Jina xwe rêxistin neke, jina ku xwe zane neke, jina ku malbatekî zane mînak di nava civakê de ava neke, ew jî bi zehmet e ku em bêjin yek ji derve were wê wê zilma ku li ser wê heye rake. Ê niha tiştê ku ji jinên êzidî tê xwestin çi ye ku pêşiya vê pêşiya berdanê were girtin, pêşiya şidetê were girtin, lêdanê were girtin, Em bêjin her tiştî were girtin, pêşiya şidetê bi hemû cûrê xwe, cûrê wê nefsî, şerê taybet, şerê cesedî, em bêjin êrîşên cesedî, hemî aliya de pêşiyê were girtin, jin xwe rêxistinkirin, xwe zanekirin, xwe perwerdekirin û ji rastiya xwe em bêjin Li rastiya xwe jin cewherê xwe vegerandine. Em van tişta em ser van ser van esasa em tekoşîna xwe didin meşandin. Em vî alî de jî zehmetiyê rastî dibînin. Niha em behsa ew qasa şidet dikin em dibêjin zarok heqê jin zarok de nîne. Mesela zilam rojane jin bi zarokê wê tehdîd dike. Lê heger di malbatekê de Malbat hemî nebe pişta zilam, zilam nikare zarokê xwe ji jinê bigire. Lê tu meyze dike hemî jî dibin pişta zilam. Yanî jin tim bê pişt e. Weke rêxistina jin îro li Şengalê weke piştekê ye ji jina êzidî re. Tajê pişta jina êzidî ye ku her jinekî karen pişta xwe bidê û tekoşîna xwe Li beramberî zihniyeta dewletê, li beramberî zihniyeta mêr, li beramberî zihniyeta eşîrî li hemê cureyê ew ê de kare berxwedaniyekê em bêjin bide meşandin. Yanî kare êdî telba heqê xwe bike. Pişta xwe bide tajê û telba mafê xwe bike. Yanî mafê xwe bigere, li heqê xwe bigere. Tekoşînekî ji bo civaka xwe bide meşandin, tekoşînekî ji bo îradebûna xwe bide meşandin, nasnameya xwe bide meşandin. Li vî alî de em bêjin em weke tevgera jin ji van ji hemû van jina re em bêjin em bûne weke piştepalekê û gelek jin jî di bin sîwana tajê de hatiye rêxistinkirin. Ê li alîkî di de jî em bêjin xwe parastine. Dema ku em dibêjin xweparastin em nabêjin her kes çek rake û biçe em bêjin cebhê de şer bike. Mesela însan bi zihniyeta xweparastinê ku pê re çêbibe kare xwe li beramberî şerê taybet biparêze, kare xwe li hemberî tiştekî herî biçûk biparêze, kare xwe li beramberî em bêjin Psîkolojiya ku şerê taybetî ku psîkolojiyekê dide meşandin însên bêhêvî dike em bêjin kare xwe ji wê biparêze, kare xwe ji bo êrîşê derve jî biparêze, kare xwe ji êrîşên hundir jî biparêze yanî êdî jin kêrî xwe were. Jin karibe kêrî civaka xwe were, jin karibe em bêjin gelek aliya de, gelek mecala de kêrhatina xwe pêş bixe. Yanî di van aliya de hemî jî Em xebatekî didin meşandin. Niha xebatekî me yê esasî ku em di nava civakê de dimeşandin xweşfermana parastin e. Xweşfermana parastin ne tenê ku wek hêzekî weke DAIŞ bi ser min de were û ez herim hemberî wî şer bikim. Eksî wê niha îro roj ji DAIŞ'ê xerabtir em bêjin êrîş ser jinên êzidî tên meşandin. Bi riya munezema êrîş li ser jinên êzidî tên meşandin, bi riya rêxistinên cuda cuda êrîş li ser jinên êzidî têne meşandin. Jin ji civaka wê qut dikin, jinê ji çanda wê qut dikin, jinê ji zimanê wê qut dikin, jinê ji hebûna wê qut dikin, jinê ji her tiştî qut dikin. Ê em vê xebatê din meşandin fîsebîl ku jin li ser çanda xwe, li ser zimanê xwe, li ser hebûna xwe, li ser rastiya xwe bimîne. Xwe ji wisa ji ferman. Parlemana û ew ê biparêze. Yanî xebatekî esasî ku li pêşiya jinê ew e. Mesela her tiştê xwe karibe biparêze. Karibe malbata xwe jî biparêze, karibe çanda xwe jî biparêze, karibe civaka xwe jî biparêze. Ê tekoşînekî di vê alî de em bêjin xebatekî bernamcekî me yî kar heye. Bernamcekî me yî karî ê dinî esasî li pêşiya me li her derê em muhadara Muhadarên li ser hevjiyana azad, em bêjin li ser tendirustiya jin, li ser em bêjin rastiya jin, li ser ew ê jin em semînera li her derê didin û em xebatê xwe her diçe jî em li ser wî esasî berfireh dikin. Niha wek tajê me dest bi kampanyekê kirin, kampanya slogana Jin Jiyan Azadî, em ê tundiyê, em ê dawî li tundûtîjiya li ser jin bînin. Bêguman ev kampanya me armancê wê esasî ew bû, em bêjin weke rojevekî esas em di nava civaka Êzidî nav di nava civakê bi xwe de jî ava bikin. Îro roj li her derê tundûtijiyekî bê hempa tê meşandin. Ji aliyê sîstemê de, ji aliyê rasmaliyetê de, ji aliyê desthilatdariyê de şidet ji her alî tê meşandin. Îro em weke civaka Êzidî giştî jî em rastî şidetekî pir mezin tên. Em rojane em rastî şidetê tên. Ne tenê jin. Civak bi giştî rastî şidetê tê em bêjin. Rojane teyarên dewleta Tirk êrîşî ser Şengalê dike. Rojane em bêjin hikûmeta Iraqê ev jî şerekî derûnî ye ku li ser civakê tê meşandin. Heta roja îro roj nîne civaka Êzidî ne di nav gumana de ye ku Iraq bi Îranê re li ser Şengalê çi li hev kirina dike. Iraq bi Tirkiyê re li ser Şengalê çi li hev kirina dike. Iraq bi hinek pêkhateyên li Başûrê Kurdistanê re bi Partî Demokratî Kurdistanê re ser Şengalê çi îtîfaqya dike. Yanî Şengal gelê Şengalê her tim di nava psîkolojiyekî wisa ye ku her tim êrîşê were ser vê civakê. Her tim ev civakê rastî fermanê were, ev civakê rastî şidetekê were. Bi wê bi wê psîkolojiyê jiyan dike. Lê berxwedaniyekî ku di nav civakê de tê meşandin jî heye. Ê ku ew ruhê berxwedaniyê di nava civakê de daye avakirin, me destpêka axaftina xwe jî dianî ser ziman, fikr û felsefeya Serok Apo ye. Îro roj Herî zêde şidet li Îmralî tê meşandin em bêjin. Tecrîd gihay asta ne tecrîd e, qirkirin e. Hem gihay wê astê yanî serokatî însanê herî ku bi disiplîn e. Însanê herî ku em bêjin ji bo tevahî cîhanê jî û tevahî civakê jî û bi taybet ji bo jin xwedî projeyê azadiyê ye. Îro qirkirinekî di şexsê serok de li ser tevahî civakê tê meşandin û di şexsê civakê jî de li ser serokatî tê meşandin. Civakê bi serokatî tehdît dikin, serokatî em bêjin civakê tehdît dike. Yanî ji bo yek axaftinekî serokatî derkeve ne li gorî wan be êrîşî ser civakê dike. Mesela daxuyanî hevdîtinê herî talî ev tişt eşkere bû. Bi Îmralî re hevdîtin hate kirin, çima serokatî got tecrîd berdewam e, silavên min û hizkirinên min ji gelê min re bişînin. Bi vê wesîleyê, bi wesîleya 25 ê Mijdarê em ji Şengala birîndar û berxwedêr, Ji rihê her êzdiyekî, jineke ji himbêza her jinekî êzdî, em bi wesîleya vê rojê silavên xwe, hizkirinên xwe ji mîmarê azadiyê re, ji serokatî re dişînin û em vê dibêjin, êrîş çiqasî dijwar bibe, em bêjin çiqasa ev êrîş werin mezinkirin jî, em ê Ti carî serî natewînin. Çawa serokatî li Îmralî ber xwe dide, em ê jî li vê derê ber xwe bidin, em ê xwedî li projeya serokatî derxin, derkevin. Bi wesîleya vê rojê jî ji bo projeya serokatî xebatên jinilojî em bêjin. Projekî esasî ya azadiya jin, xebatekî esasî ê serokatî xebatên jineolojî ye. Bi wesîleya vê rojê em weke jinên Şengalê em ê xwedî li projeya serokatî derxevin û em ê vê projeyê li Şengalê bêhtir pratîkî bikin, bêhtir di xwe de û di civaka xwe de jî em ê zindî bikin û em ê vî xebatî li vê derê berfireh bikin. Her wiha em ê heta Şengal xweser nebe, heta civaka Êzidî negihê heqê xwe, heta ku em mafê xwe mîsoger nekin, em demokratiyê li Iraqê giştî jî de bi cih neynin. Êrîş çiqasî dijwar dibe, wê berxwedaniya me jî li beramberî wê dijwartir bibe. Bi wesîleya vê rojê em van axaftina dibêjin, weke gotinên xwe talî em vê dibêjin, em ê rêxistinên xwe mestir bikin, em ê tekoşîna xwe xurtir bikin, em ê bêhtir li serokatî xwedî derbikevin, heta ku tecrîd li Îmralî neyê şikenandin, weke tajê hemleya ku me dest pê kiriye, taybet hemleyên ji bo azadiya serokatî, serokatî mêvanê mala we ye. Em ê wê hemlê jî derbasî qonaxekî nû bikin û tekoşîna xwe ser wî esasî jî em ê xurttir û mestir bikin.